Silav roj baş hevanno hêvîdar mûn tev başin silametin çend nûçeyên ku me amade kirine dixwazim jora pêşkêş bikim. Giraniya bültena me wê li ser konferansa aştiya navnetewî be li Stenbolê pêktê bi pêşengiya Dem Partî em binêrin ka kî peyam şandiye kî neşandiye. Em zanin rêveberên dewleta Tirkiye tu peyam neşandine, dîsa Kurdan hesab nakin, pîlan projeyê wan, axaftinên wan, hêviyên Kurdan yên ji bo aştiyê bala rêveberên dewleta Tirkiye nakişîne, bala çapameniya wan jî nakişîne. Hevano dem bi dem wextê ku ez li rêveberên Dem Partî guhdar dikim, daxuyaniyê wan ê zindî, konferansê wan ê çapameniyê li mîkrofonên pêşiya wan binêrin, tenê ajansên me û televizyonê me yê Kurdan e. Di vê pêvajoya ew qas giring de çapemeniya Tirkiye tenazül nake biçe mîkrofonekî jî dayîne pêşiya wan. Mesela Ajansa Anadolu. Qaşo dibin kontrola MHP AKP de ye. Qaşo bi Kurdî weşanê dike. Qaşo ajansekî navnetewî ye. Naçe mîkrofonekî danayîne pêşiya rêveberên Dem Partiyê. Çima? Çawa dikarî izah bikî? Tenê dijmeniya wan a li hember Kurda ye. Wekî din îzahata wî tune ye. Konferansekî navnetewî çêbûye îro, mesela ji her derê dünyayê însan hatine, nûner hatine, kesayetî hatine, zanyar, alim hatine wê derê, siyasetmedar hatine. Ji rêveberên dewleta Tirkiye kesekî tune ye. Konferans Stenbolê çêdibe. Ji dewere ji nav derkeve. Dewere va însanan re aştî pêkbîne çawa pêktînî. Ê me ji wara bêjim hevano aniha di pêşketinê rojhilata navîn de hewcedariya dewleta Tirkiye bi Kurdan heye. Ew mehkûmê Kurdan e. Mecbûr in. Tombarak hebûye. Tombarak em pêşî bînin hinek behsa wî bikin ka çi gotiye. Ya ev camêr Tombarak ne Kurd jê razî ne, ne Tirk jê razî ne. Sistema nenavendî serê xwe negirt dibêje Tombarak mirovên dewleta Tirkiyeyê li rojhilata navîn pîlan û projeyên Amerîkayê birêve dibe. Nûnerê Amerîkayê karûbarên Sûriyê Tombarak ragihand ku sistema nenavendî li herêmê bi ser neketiye. Tombarak îro li keleka foruma Dohayê li Qeterê bersiv da pirsên Rûdawê çi dibêje? Sistema nenavendî heta niha serê xwe negirtiye bi ser neketiye. Tombarak diyar kir ku sistema nenavendî heta niha tu xêra wê negihîştiye herêmê. Çima wisa dibêje nizanim. Sistema nenavendî. Yani sistema ku Mazlûm Ebdî qesede rêveberiya xwe ser pêşniyaz dike. Ku her tişt ji merkezê neyê birêvebirin, rêveberiyên herêmî hebin. Ama ew Tombarak dibêje nabe. Ama di daxuyaniyekî xwe ya din de jî dibe netewdewlet jî nabe. Netewdewlet yani dewletekî tenê aydê netewek wekî Türkiye. Yani her kesên li Tirkiye Tirk e. Ew jî nabe dibêje. Ew nabe em çi bikin? Em çi bikin Tombarak? Em federasyon dibêjin tu dibêjî nabe. Em nenavendî dibêjin tu dibê nabe. Em xweserî dibên nabe. Em dewletek serbixwe avakin nabe. Dawa çi dikî? Ne zelal e. Tiştek heye dibe menfaetên Amerîkayê dixwazin. Di wê derê de zelal e. Rastî ev e nenavendîbûn li tu ciyê vê herêmê bi ser neketiye. Yani li rojhilata navîn nenavendîbûn bi ser neketiye. Ama halbuki Amerika nenavendiye, Belçika nenavendiye, Swîsre nenavendiye, Almanya nenavendiye. Hana hemî nenavendîne. Dibin navên cuda de. Hinek konfederasyone, hinek federasyone, hinek xweseriye, hinek otonomiye navê wan. Eger divê hûn tiştên ku li Balkanan qewmîne binêrin, me ew dabeşî heft welatên cuda kiriye, niha rewş pir tev li heve li welatên Balkanan. Mînaka Iraq û Libya jî nîşan dide. Barak da axaftina xwe de mînakên Iraq, Lübnan, Libyayê wekî numune nîşan dan. Eger hûn li Iraqê jî binêrin piştî 3 trilyon dolarî bi 100 hezaran qurbaniyan em bêhêvî bûn. Niha jî nenavendîbûn li wê derê heye bûye pirsgirêkekî mezin. Li Iraqê anha pergala nenavendîbûnê mesela sistema federal ku anha Kurdistan heye li wê derê veya probleme ji bo wan. Ya xuyaya mirov divê problemê xwe hel bike. Problemê xwe ê bi navendê re, ê bi bexdayê re hel bike ku ji bo nebe numuneyekî xirab
مرو پروبلم خانه بش خلق کرد نوا خود زوب زو حل که نه مثلا دبیجن اما که عراق پرگاله که وکه عراق لسوریه بجی بکن دبیجه یا عراق چاره سر نبیک یا عراق پروبلمه جبروی پر خانادن بر مسئله چاره سریین لسوریه نمونه عراقیش بوان در باس نابه yani. Dibêje eger hûn sîstema mezhebî ya Lublanê binêrin bi ser neketî ew jî bi ser neketî eger hûn li Lîbyayê binêrin me li wê derê jî eynî tişkiriye lê bi ser neket nûnerê taybet ê Donald Trump ji karûbarên Sûriyê berpirsiyar e lê diçe her derê rojata navên dibêje modela herî rast çi ye heqeten dibe ez jî nizanim ez bersiva pirsê nikarim bidim dibe hûn ji me bipirsin çareseriya herî rast çi ye dibe ez wî jî nizanim ji we re bêjim nikarim bibêjim yani. Divê naberê de hevan no konferansa aştiyê çêbû li Stenbolê em hema bînin ser ekranê konferansa aştî û civaka demokratîk ya navnetewî ku ji aliyê Dem Partiyê ve li navenda çandiya Cem Karacayê li Stenbolê tê li darxistin bi beşdariya şandeyeke bilind ya Herêma Kurdistanê siyasetmedar hukuknas çalakvanên navnetewî berdewam dike îro jî berdewam dike sibê jî beşdariyeke xurt heye ji Herêma Kurdistanê bi taybetî şandeyeke bayebilind ya Herêma Kurdistanê di konferansê de ciyê xwe girt di nava şandê de berdevkê Seroketiya Herêma Kurdistanê Dilşad Şehab nûnera Serok Mesûd Barzanî û endama Polîtbîroya Partî Demokratîk Kurdistan pêdekî Amîna Zikrî nûnera Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî Beyan Samî Abdurrehman û nûnerê Serokê Yeketê Niştimanê Kurdistanê yenekê Bafıl Talebanî Dara Xeylanî jî hatin di konferansê de ciyê xwe girtin peyam anîn peyamên Bafıl Talebanî jî hebû ê herkesî hebû Hevseroka Daîreya Pêwendiyên Derve yani Wezîra Karê Derve a Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed jî bi rêya vîdeo konferansekî tevlî bû gotarekî xwe pêşkêş kir başê ez ê bînim ser ekranê niha peyama Nêçîrvan Barzanî heye ez pêşiya ma cih bidim wî başê em dor bi dorê de diçin ez pir zû dixwînim diçim baş e nêrîna Herêma Kurdistanê aştiyê çi xwe re dike armanc ev ne tenê ji bo bêdenkirina çekan e li gorî me bi lihevkirineke li ser bingeha hevqebûlkirinê ye em dizanin ku tu dawiyeke tundiyê tune ye em dibînin ku niha ji bo aştiyê deriyekê hatiye vêkirin Tirkiye, Cîran û welatekî girîng e avakirina aştiya li vê derê wê bandorê li tevahiyê herêmê bike aştî aramiya Tirkiye wê bandorê li gelek tiştan bike me heta niha bi her awayî piştgirî daye aştiyê em dibêjin ku guftûgo wê destkeftî mezin bi xwe re bîne Herêma Kurdistanê amade ye ji bo bi cîhanîna aramî û aştiyê rolekê xwe a girîng bilîze çi dikeve ser wî bîne cih dibe ku astengî hebin di rojên pêşme de lê divê aştî neyê astengkirin çi qas berdewam dike bila bike girîng e ku tim bidome ez spasiya her du aliyan dikim ku rewşekî aştiyane avakirine em Serok Öcalan pîroz dikin ji ber ku ji bo bi cîhanîna aştiyê ew kelecan nîşan dane ji ber ku ji bo pêkvejiyanê ew îrade nîşan daye em dizanin ku pêşeroj wê li ser aştiyê were avakirin dibêje Nêçîrvan Barzanî niha jî em cih bidin peyama Rêzdar Mesûd Barzanî ka ew çi dibêje di peyamê de a Mesûd Barzanî de piştgiriya tam ya ji bo pêvajoya çareseriyê hate nîşandan nûnera Serok Barzanî û endama Ofîsa Siyasî ya Pedekî Amîna Zikrî peyam xwend Silavên Barzanî gihand beşdaran hêviya serkeftinê ji bo konferansê kir di peyama Barzanî de hat teqezkirin ku herêm cîhan di qonaxeke hestiyar re derbas dibin hemû nîşane ber bê destpêkeke nû ve diçin Barzanî di peyama xwe de wiha dibêje her dem diyalog û tevhevdêgihîştin baştir e ji şer û aloziyan tu guftûgo tu gotûbêj û aştiyê de mirovahî sûdmend dibe binêrin di hemû guftûgo aştî di diyalogan de mirovahî sûdmend dibe jê fayde dibîne ez hema ji serî ve bixwînim
peyama Rêzdar Mesûd Barzanî bi vî şeklî ye. Dibêje her dem diyalog û hev têgihîştin baştir e ji şer û alozyan. Tu gotûbêj yani di gotûbêj û aştî de mirovahî sûdmend dibe jê fayde dibîne. Di peyama Barzanî de spasiya hikûmeta Tirkiye, spasiya Serokoma Recep Tayyip Erdogan û Abdullah Öcalan hate kirin ku derfet ji bo pêvajoya çareseriyê û danûstandinan ava kirine. Barzanî di beşekê din ya peyamê de bang li hemû aliyan dike ku ji şaşiyên serdemên borî dersan werbigirin, bi henasiyekê nû nêrîneke ron û tijî bawerî hêvî reftarê li gel hemû asteng û pêşhatên nû bikin. Mesûd Barzanî di peyama xwe de hêvî xwest ku encamên vê konferansê xizmeta pêvajoya aştî û çareseriyê pirsgirêk û pêdiviyên serdem û qonaxa nû bikin. Yek ew e, ya din jî ez hema cih bidim İlham Ahmed hevanno. وقالك يعني وها بيجم كو دفا درفتن كو افكم خبط شيبونا وافقصا خلقي كو هاتنا قالها بده جبوكو اشيتيه باخن اشيتيه كبرومت باخن افيا قالك جرينجا كاركي برومتا و سلاف خدمت خو جاري كديج بو حميا نشان ددم سركفتن جبو في كارو خباطه بقازم دزانن كو يعني خباطي كو تبري وبرن يان جيفا گفتگو نقاشن كو درباري آشتيه دا تينا سر زمان و قالك گرينجا دفي وقت كو د روجلاتنا بين دا د دنياي دا روشك قيرانك برگران درباست بي شرين برگران درباست بن قالك دبران كشتن حالان تنكرن تي نقاش كرن يان جي بريفا تبري وبرن Türkiye aşiti teni başkırdı. Avaya müjareke gelek giringe ve amtizanın teseri de. Baş. Ejwar hema peyamê bixunim. Zû baştir e. Wezîra Karê Derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ahmed birêya Zomê tevlî konferansa li Stenbolê bû. İlham Ahmed got em hewl didin hikûmeteke demokratîk ava bikin. Gelek pirsgirêk hene lêbelê em hemû li vê derê ne Ereb, Kurd, Türkmen em hemû dibin rejîma Biasê de dihatin kuştin lê niha derfetekê me heye ku em di nava aştî de bi hev re bijîn pêdiviya me bi diyalogê heye di dema rejîma Biasê de me wekî milletên Ereb, Ermen, Türkmen di navbera xwe de peymanekî imze kir peymanek di derbarê ziman, çand û her tiştî de hebû li vir me azadiya jinan parast ev gavekê girîng bû ji bo wekheviya jinan herçend li her derê şer hebû jî li herêma me avakirin hebû gelek êriş hebûn lêbelê di vê pergal û peymanê de me hem xwe hem jî çand û kültûra xwe parast me dibin vê peymanê de baweriyên xwe bi azadî pêkanîn rêveberiya Xweser ji bo Sûriyê pir girîng e ez îro nîqaşên li ser aştiyê gelekî girîng dibînim divê bi îradeyekî werin nîqaş kirin dema ku pêvajo li Tirkiye dest pê kir me bandora wê hema tavilê dît hîs kir şer bi dawî biye em dixwazin bi Tirkiye re di nava diyalogê de bin bila sînorê me jî werin vêkirin ev gelekî girîng in ji ber vê yekê em bi baldarî li benda serkeftina vê pêvajoyê aştî li Tirkiye ne em ji bo vê yekê dua jî dikin divê yên ku hîn jî behsa şer û pevçûnê dikin bêdeng bimînin Tirkiye dikare vê yekê bike di vê watê de divê piştgiriya aştiyê zêdetir bibe Tirkiye bi hikûmeta Şamê re di nava danûstandinan de ye bi me re rêyekî wê heye rojhilata navîn ji nû ve tê sewirandin rola Tirkiye li vê derê gelekî girîng e eger Tirkiye bi Sûriye re aştiyê pêk bîne ew ê ji vê rewşê di rewşeke çêtir de be ji ber vê yekê aştî muhîm e girîng e divê aştî bê tirs were xwestin bê tirs were pêşxistin em piştgiriya dabeşkirina welatan nakin ne li Sûriyê ne li deverekî din tu armancekê me ya perçekirina dewletan tune ye em baweriya xwe bi jiyana hevbeş tînin em hewl didin ku bi Türkmen, Ereb, Kurdan re bawekî komûnal bijîn em vê yekê didomînin em bang li serokê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump dikin dibêjin eger her tim behsa aştiyê dike
بلا او جی هول بده کل ترکیه و سوریه آشتی پیک بینه لی آشتیه که واتدار ایرو او دبیجه دوی هرکس بر پرسیاریه بگره سرملیقه داکو دایک جارکی ده نگرین خوین جارکی ده نرجه دوی ام پشکریه بدن آشتیه دبیجه ایلهام احمد نها ام جی بدن پیاما رزدار عبدالله جلان که او چه دبیجه پیاما او جلان تئوریکه پر ناکه نوا مسئله این ایروین بحثا آشتیه لی آلی ایدئولوژیک ای مسئله آلی تئوریک ای مسئله زیادتر درد خپش من حمی پیاموی نگرتیه تشتاکو از تخمین دکم و علاقه دردکه من او درخستی پیش که ام به هفرا لبنیرم یا بالکش جالی ویسی اکتاش و هاته خواندن ویسی اکتاش هوناستکن 10 سالان لجمع اوجلان مایه لامرالی مایه بریا 3-4 میهان درکت هات yani azad bu pişti 30 sal hapis Peyama Öcalan jaliwi ve hate xwendin di konferansa li Stenbolê de Peyama Abdullah Öcalan hate xwendin peyam jaliyê Veysî Aktaş ve hate xwendin ku 10 salan di zîndana İmraliyê de hatibû ragirtin di meha Tîrmehê de hatibû berdan Abdullah Öcalan got em bi rêya avakirina aştî û civaka demokratîk sosyalîzmê ji nû ve bi pêş dixin Abdullah Öcalan di çarçoveya hukuka entegrasyona demokratîk de sê rêgez rêz kirin. Ez ê werim ser wan her sê rêgezan. Zagona hemalatîbûna azad, zagona aştî û civaka demokratîk, zagonên azadiyê. Peyama Abdullah Öcalan a bi sernavê em bi rêya avakirina aştî û civaka demokratîk sosyalîzmê ji nû ve bi dest bixin wiha ye. Bîrêwerên qedir bilind, hevalên hêja, delegeyên hêja, hemû kesên ku baweriya wan hê jî bi sosyalîzmê heye. Ez di demekî wisa de bi were de axifim ku li greva İmraliyê dibin şert û mercên tecrîta 26 salan de ji bo pirsgirêka Kurd a li Tirkiyê bi lêgerîna aştî û civaka demokratîk danûstandinên bi dewletê re ji nû ve dest pê kirine. Ji bo min pir hêja û watedar e ku îro li vê derê di konferansa aştî û civaka demokratîk ya navnetewî de li ser ji nû ve avakirina sosyalîzmê bi were de axifim. Weke Kurd me tekoşîna pekekî ya ji bo hebûn û rûmetê ya 52 salan temam kir. Em niha ketine serdemeke ku wê Komara Demokratîk û Civaka Demokratîk ji nû ve were ava kirin. Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bi garantîkirin bi misogerkirina hebûna netewî a gelê Kurd mîsyona xwe ya dîrokî bi cîhanî. Di salên 1990 de ku piraniya mirovan ji sosyalîzmê di reviyan min got îsrara di sosyalîzmê de îsrara di mirovahiyê de ye. û min tevahiya jiyana xwe ji bo ji nû ve avakirina vê hêviyê terxan kir. Ev tekoşîna ku bi berdelên mezin hate meşandin îro bûye mîratiyeke ku bi rexneyên teorîk û pratik hatiye çêkirin. Ji bo ku em baweyeke rast li vê mîratiyê xwedî derbikevin divê em sosyalîzmê ji bîranînekî veguherînin hêzeke civakî ya zindî ku bi gel re deng vedide. Divê kevneşopiya sosyalîst ya di dîrokê de hem ji bo avakirina aştiyê hem ji bo avakirina civaka demokratîk wekî mîratiyekê bêhesibandin. û rêya bidestxistina vê yekê jî bi cîhanîna erkên navnetewî di teorî pratikê de mümkün e. Divê em nakokiyan ne wekî qismên ku hebû du hil diweşînin xirab dikin tam berova jî wekî diyardeyên civakî yên ku hebû du xurt dikin temam dikin bibînin. Ji ber ku bê komün dewlet tune ye, bê burjuvazî proletarya tune ye. Ji ber vê yekê divê em nakokiyan ne bi hişmendiyeke hilweşîner lê bi perspektîveke dîrokî ya veguherîner bigirin dest. Min ev heqîqet baweke rast şîrove kir û got sosyalîzma netew dewletê mirovan ber bi têkçûnê vedibe. Sosyalîzma civaka demokratîk mirovan ber bi serkeftinê vedibe. Îro dema li ser bingeha sosyalîzma demokratîk meşa ber bi razgariya demokratîk veye. Ez di vê rêyê de bawer dikim em ê li şûna dewletê
به پرسپکتیفا کمارا دموکراتیک، نتویا دموکراتیک، به پارادیگمaya civaka دموکراتیک یا جبو جنان آزادی پارێز، اکولوژیک، دموکراتیک. ئەمێ بسەرخینن. ئەس تێکیلیە خوێ bi dewletê re wekî têkiliyekê demokratîkbûnê pênasê dikim. Di feraseta komara demokratîk de hewce dike ku dewlet ne wekî hêzeke îlahî li ser civakê be, di çarçoveya peymanekê demokratîk de bi civakê re bixebite. Bi stratejiya siyasî demokratîk mümkün e ku di nava dewletê de guherîn û veguherîn çêbibe, civak li ser bingehekê demokratîk ji nû ve bêava kirin. Yek ji argümanên ku min wekî stratejiyekê bingehîn ya têkoşînê pêşkeş kir, entegrasyona demokratîk û têgeha wê ya hukûqî bû. Hukûqa entegrasyona demokratîk ku tê de hukûq bi rêya normên takekesî, gerdûnî û mafên kolektîv ji bo berjewendiya civakê ji nû ve tê ava kirin, divê li ser vê sê prensîbên bingehîn bêava kirin. Yek, zagona hemalatîbûna azad, du, zagona aştî û civaka demokratîk, sê, zagonên azadiyê. Hukûqa entegrasyona demokratîk hem dewletê vedguherîne dewleta norman, hem jî hebûna civakê ya bi destxistî baweyekî sazûmanî misoger dike û baweyekî azadiya xwe bi dest dixe. Pêvajoya banga aştî û civaka demokratîk ku min da dest pê kirin, pêvajoyeke diyalogê ye. Li heremekê wekî Rojhilata Navîn ku etnîsîte, ol, dîn, mezhebên tevlihev lê hene, gelek tişt hene ku bi diyalog danûstandinên demokratîk bên bi dest xistin. Bi rastî ez bawer dikim ku sosyalîzmeke watedar ji bilî nêzîkatiyeke şoreşgerî ya tund û tuj guncawtir e ku xewekî pergaleke êrînî ya avakirin û hebûnê birêxistin bike, vê yekî jî bi şêweyê diyaloga demokratîk pêk bîne. Basa Lenin dike, Lenin jî gotiye sosyalîzm bê demokrasiyeke berfireh û pêşketî naye avakirin. Bi vê bîr û baweriyê dibêje Abdullah Öcalan, ez hêvî dikim ku civîna me serkeftî derbas bibe, ez silav û hezkirina xwe ya hevaltiyê ya bêdawî pêşkêşî we hemiyan dikim. 6 meha 12 2025. Ev jî peyama Öcalan bû hevanno. Gelek nûçeyên din hene, ez hema cih bidim wan. Niha ji ber ku rojeva me bi temamî konferans e, di çarçova konferansê de pir nûçe derdikevin holê. Akademisyen hene, kesayetiyê navnetewî hene. Na mesela Cengiz Çandar duwê qenaetê de ye ku di demekî kin de wê Mazlûm Abdî, İlham Ehmed werin Tirkiye. Lê tişta ku ez jê acizim bê nezaketiya dewleta Tirkiyeyê li hember vê konferansê. Mesela me pir dixwest di asta serokkomariyê de Tayyip Erdoğan yan jî kesekî din werin tevlî vê konferansê bibin, pêşniyazê xwe pêşkeş bikin, ew helwestekî çawa nîşanê Kurdan û nîşanê aştiyê didin. Waya me dixwest çê bibe, lê me nedît. Yani nehatine. Ez bihar nakim ku Dem Partiye û dawet nekiribin. Ez dibêjim qey dawet kirine, lê nehatine. Parlamenterê Dem Partiyê Cengiz Çandar got, eger heye di demekî gelekî nêzde İlham Ehmed û Mazlûm Abdî werin Tirkiye ziyaret bikin. Cengiz Çandar diyar kir ku dewleta Tirkiye rê nedaye İlham Ehmed ku were Tirkiye bawekî fîzîkî tevlî vê konferansê bibe. Ev nîşan dide ku hikûmeta Tirkiye di mesela aştiyê de dudiliye. Li gorî Çandar desthilat di derbarê gavên ji bo hêzên Sûriye Demokratîk qesedê û rewşa Sûriyeyê hîn jî bi guman tev digere. Ne zelal e. Ji xwe tişta ku em zû de dibêjin ev e. Dewleta Tirkiye xwe zelal nekiriye, net nekiriye. Li ser sedemên ku dewleta Tirkiye destûr nedaye İlham Ehmed, wiha dibêje ji bo ku İlham Ehmed were Tirkiye diviya bû desthilatê hatina wê erê kiriba. Ev wekî karekî bîrokratîk e. Lê dema ku mijar bû kesekî wekî İlham Ehmed, ev yek pêk nehat.
çandar balkışan ser daxuyaniyên dawî yên berdevkê desthilatê jî çi dibêje bawar ku Ömer Çelik berdevkê hikûmetê dibêje dema ku mirov bi detayan bi hûrî li daxuyaniyên çend roj beriya niha dinêre mirov dibîne ku hikûmet di derbarê Qesedê de di derbarê rewşa li Sûriyê de hîn jî di dil e. Nikare pêngavan bavêje. Beşdariya online ya İlham Ahmed jî wekî nîşaneyekê girîng nirxand dibêje bi awayê onlineê yani birêya înternetê tevlîbûna İlham Ahmed tê watiya ku eger heye yani dibe ku sibê dûsbe di demekî gelekî nêz de hem İlham Ahmed hem Mazlum Abdî werin Tirkiye ziyaret bikin ama Tirkiye pêşwazî bikin. Yani ev mümkün e. Yani dibe dewleta Tirkiye dikarîbû qet destûr nedaba ku İlham Ahmed bi rêya telekonferansê jî tevlî bibe. Halbuki tiştekî wisa çawa bibe yani. Yani faşizm duwê astê de nabe. Ne baş yani. Di Ajansa Anadoluya Tirkiyeyê mixwast ez hinek rêçên vê konferansê bibînim. Ez geriyam negeriyam min nedît. Yek nûçeyekî tune. Bifikirin li bajarê herî mezin ê Tirkiye konferansek navnetewî tê li daxistin. Ne? Ew qas însan tên tevlî dibin, behsa qedera Tirkiye dikin, behsa pêşeroj û siberoja Tirkiye dikin, aştî çawa çê dibe, meseleyekî 100 salî heye doza Kurd û Kurdistan, ber bê helbûnê ve ber bê çareserbûnê ve diçe, lê ajansa herî mezin a Tirkiye Anadolu Ajansı behsa vê meselê nake. Dewlet Bahçeli axifiye, dîsa nava wan da ê Camer Dewlet Bahçeliye. Ez hema cihê bidim Dewlet Bahçeli tiştekî giring dibêje, behsa dîsa baskê çûkê dike. Gotibû, yani çûk bi baskekî dikare bifire, îja em du baskan çawa peyda bikin, ew qala vê yekê dike. Niha divê em ê du baskan peyda bikin. Dewlet Bahçeli gotinê wî meşhûr in. Hûn fotoğrafî dixwazin ez bînim ser ekranê. Tamam, em bînin ser ekranê. Hûn Dewlet Bahçeliyê xwe bibînin. İnsanekî nizanim ya, bi min sempatik naye ya. Dewlet Bahçeli diyar kir ku peyamên Abdullah Öcalan maqûl in. İnşallah wê baskê duyemîn yê çûka aştî bêçêkirin û herkes wê bi hev re firîna wê bibîne. Serokê Giştî MHP Dewlet Bahçeli di torêna sertîfîkayê a dibistana siyaseta lîderê a Kuderê de balkişandiye ser pêvajoyê wê peyamên Abdullah Öcalan Bahçeli û Bahçeli diyar kir ku li dijî pêvajoyê hewldanên provokatîv hene lê tevî vê jî pêvajo qonaqpêş dike ve ber bi encamê ve diçin. Bahçeli got armanca wan aj pêvajoyê yeketî û xuşkûbratiya netewî ye. Bi domdarî Dewlet Bahçeli anî ziman ew bi dilwêrekî di rêya xwe de dimeşin. Em hedefa xwe ya Tirkiye bê terör bi aqil, exlaq û ronahiya edaletê dixwînin li hember gefên kurewî heremî dibin yek ji bilî vê tu ve bijêrkên din nabînin û nas nakin. Wekî din çi dibêje? Bahçeli balkişan ser serdana komisyonê ya Abdullah Öcalan got peyamên lîderê damezrêner ê PKK maqûl in. Tu wateya berovajîkirina van peyaman nînin ku bi zanebûn têne kirin. Berova jî gelek erdnîgariyên niha di nava çirava pevçûn û rageşiyan de ne. Welatê me hewl dide mîmariya aştiyê ya adîlane, exlaqî, aqlane bi xemeriyetê. Kî hewl bide pêşiya vê yekê bigire wê webalekî ku di her du dunyayan de nikare ragire bigire ser milê xwe. Vebal yani. Bahçeli balkişan ser gotina xwe ya aştî ne çûkekî yekbask e ku piştîbangên Abdullah Öcalan û biryarên PKK kiribû û bi bîr xist. Dibêje îşallah wê baskê duyemîn ê çûka aştî were çêkirin wê herkes firîna wê bibîne. Tişta firsenda tehemûlê, hevfehemkirinê, çareseriya bi rêyên diyalogê pêş dixe niha demokratîk e. Em nikarin vê firsenda sed salî ji dest bidin dibêje Dewlet Bahçeli. Hêvî dikim hat fehmkirin. û Dewlet Bahçeli dibêje îcab nake merû gotinê Abdullah Öcalan serûbinî bike, birova jî bike.
دبی نیت وی کفشه یعنی نیت وی اساسی پیشخستن آشتیه ایدن همی تفرعاتن detayın ne mesele ne mühime yani ki çi gotiye ki çi kiriye çi mesele bana ne mühime yani Abdullah Öcalan naha dikare bibe baske duyem çukiye yana dibe em amade ne bibin baske ki çuka açtı eğer Kurdji yani Abdullah Öcalanji bu xaze tamamen dibe mesele evej bu me li problem hevanno devleta Türkiye vakti basa çuka açtı ki basa Kurdan nake mesela em ji açtı çi fehm dikin mafê netewî Kurda tê qebûl kirin nayê qebûl kirin. Hûn ê bibêjin pir zû ye ama çi ecilate heye. Ya mesele rewabûn e, rewabûn, mesele naskirin e. Yani em dixwazin bê şerm. Bê şerm. Çawa ku dewleta Tirkiye derdikeve dibêje milletê Tirk her tij bo menfaatê milletê Tirk em jî divê bikaribin 24 saetan navê milletê xwe bibêjin. Milletê Kurd. Veya yekbûna milletan e. Veya yekkirina milletekî ne? Veya yekkirina Kurd û Tirkan ne? Yan jî tevlîkirina Kurdan ya nava Tirkan ne? Yani em vê pêvajî wisa red dikin. Em dixwazin yekbûna milletan çêbibe. Jiyana bihevra ya milletan. Ya wekî din manawî tune. Tiştek ku divê pêvajiyê de me dike şik û şüphê ew e. Niha em tev dizanin ku pêdiviya dewleta Tirkiye bi menfaatên Rojavayê Kurdistanê hene. Yani bi dewlemendiya Rojavayê Kurdistanê bi başûrê Kurdistanê heye. Mecbûrin bi Kurdan re bibin hevalbend. Mecbûrin. Ji ber ku êdî beriya niha dîsa eyn tij difikirin. Mesela hevan ez tişek ji we bêjim. Beriya niha digotin ya başûrê Kurdistanê dewlemend e petrola wî heye bi şiklekî em bi dest dixin. Rojavayê Kurdistanê dewlemend e ama ji ber ku em nikarin bi wan re lihev bikin divê em vê petrolê bixin destê ereban em ji ereban bigirin. Em herin ji ereba re bibêjin binêrin bi xêra dewleta Tirkiye we ev petrol ji Kurdan girtiye. Ji ber vê yekî em şîrîgê wan e. Mesela mantıqa wan ev bû. Em û ereban em Kurdan têk bibin û paşê jî em û ereban bi hevra bibin şîrîgê petrola Dêra Zorê û Rimelanê. Sedî heştê petrola Sûriye li Rojavayê Kurdistanê ye. Petrolekî pir mezin e. Ana destê Qesedê de ye. Îja niha wextê dawî de fehm kirin ku nikarin ji bo ku bikin komkujiyekî pir mezin lazim e. Divê xwîn birije. Dünya alem jî êdî nas dike Kurdan. Ne? Kurd meşhûr bûne li Rojava. Şerê li hember Daişê ji xwe numûne ye. Amerîka li wê derê ye. İsraîl heye. Dewleta Tirkiye nikare yani tişta ku İsraîlê anî serê Gazayê dewleta Tirkiye nikare bîne serê Rojavayê Kurdistanê. Yani ne wisa ye? Nikare yani. Yek guleyekî nehatiye teqandin li hember dewleta Tirkiye ji Rojava. Yani tu çima dikevî Rojava? Helkê nabêjî yani dawa te çi ye? Çiyan hayvano êdî mecbûr e bi Kurdan re lihev bike. Lê mantıqa wan dest nade. Hê jî înkara Kurdan di serê wan de ye. Hê jî di koşeyekî serê xwe de dibêjin. Acaba em bikevin Rojava serûbin bikin û hemî bi dest bixin di şevekê de mümkün. Çima nebe ya? Çima nebe? Heyfa xwe pêtî yani. Ya Dewlet Baxşelî fehm kiriye ku ev bi komkujiyê nabe. Bi rijandina xwînê nabe. Menfaatê wan pir mezin in. Ya dibe me re lihev bikin, derî meriya vekin. Mecbûrin. Wê demê êdî xema wan ne. Yani Kurd bûne federasyon, Kurd bûne kantonal sistem, Kurd bûne xweser, Kurd bûne dewlet pir ne xema wan e. Ji ber ku bûne hevalbend. Her dewleta Kurd ku çê bibe li rojhata navîn dibe dewleta Tirkiye. Ji ber ku Ehmedî bi hev rane. Halbuki wisa baştir e. Yani ji bo Kurdan jî baştir e. Yani ez çima dewletekî weke dewleta Tirkiye ji xwe re weke dijmin bibînim. Yani dewleta Alman niha dijminê cihûyane na revebir guherî Hitler çû hemî revebirên berê ê di komkujiya cihûyan de cî xwe girtin hemî mirin çû serûbin bû xilas bû. Yani mantıqekî nû hatiye Almanyî aniha hevalbendê cihûyan e. Em dixwazin li Tirkiye jî wisa be. Ya bi dewletan re dijminahî nabe. Ya dewlet nikare bibe dijminê dewletekî. Ji ber ku rêvebirî guherî dewlet jî diguhere. Dewleta ku guherî çima pê re nebî dost? Li cem Tirka ev mêjiyekî wisa dijminane heye.
numune li hember Ermenistanê. Ya mesela qira Ermeniyan anî, qira Ermeniyan anî jî ne Türk bûn, Osmanî bûn yani. Osmanî bûn halbuki. 1915 Türkiye mülkiye tune bû. Türk jî tune bûn. Hemî Osmanî bûn. Ji Tirka jî hez nedikirin. Navê Tirka jî weke paşverû didîtin. Weke milletekî pêşmûrde didîtin Tirkan. Qira Ermeniyan anîne Türkiye'ye nû ku ava bû, mesela tu tiştekî Osmaniyan negirtiye ama komkujiyên Osmaniyan dewr girtine. Rêveberên dewleta Tirkiye îro lêborî naxwazin ji ber Ermeniyan. Ya çima lêborî naxwazî? Çima efû naxwazî? Çima çok nadî ji Ermeniyan lêborî naxwazî? Ha hûn ê bibêjin tirsa wan heye ku sibê du sibê eger tu bibêjî rast e me suç kiriye, halbuki Türkiye dikare bêje min nekiriye Osmaniyan kiriye. Wê demê di qada navnetewî de tiştekî wisa dikare derkeve, Ermenî dikarin dewr bikin, bibêjin tamam. Madem ki Osmaniyan komkujî li hember me pêk aniye, yani qirkirin, jenosîd, dewleta Tirkiye jî vê yekê qebûl dike, wê demê dewleta Tirkiye mecbûr e tazmînat bide me û erdê me ê li ser hedê li me vegerîne. Ji Meletiyê bigire heta Wanê komple erdê Ermeniyan e. Mesela ana em li wê derê ne? Kurd. Kurd û Ermenî wê demê bi hev re dijiyan. Azerî mazerî tune bû. Tirk qet tune bû. İja Ermenî wextê derxistin, hêjmara Kurdan jî li wê derê zêde bû, hêjmara Tirkan jî yanî xistin wê derê. Aniha eger Türkiye komkujiya Ermeniya qebûl bike, heqê Ermeniya çê dibe dawa erd bikin. Dawa maf bikin. Mesele ew e. Ama hêjmara Ermeniya jî nemaye. Hemî çûne koçber bûne, perperîşan bûne. Hemî çûne diasporayê. Welatên Avrupa'ya hatta Amerika'ya li her derê dijîn. Ez xatir ji we dixwazim hevano. Yani dawa me çi bû? Di mantıqa Tirkiye'de dijminahî tim domdar e. Dijminahiya xwe ye li hember Ermeniyan hê jî didomînin mesela. Vaya me tirsîne. Sibê du sibê em li hev werin jî dibe ku kîn û nefreta wan a li hember Kurdan tim di koşiyekî mêjiyê wan de tim hebe. Ew me tirsîne. Mesela Barzanî hat Cizîrê, Barzanî hevalbendê wan ê pir nêz e. Çend sal e? 20 sal e. Mesela dostum, hevalbendim. Di nava tifaqê de ne? Herkes zane. Tamam. Barzanî bi du pêşmergeyên parazvanê xwe hat Cizîrê bênezaketî kirin li hember wî mesela. Adîtî kirin. Nexweş e. Adî di Kurmanciya Bakur de yani ne wekî a Rojavayê Kurdistanê ye. Adî di mesela ew e keseyetiyekî xirab yani. Nîşandan. Bênezaketî em bêjin. Baş e? Nexweş e. Eger dawî li vê dijminiya xwe bînin, îşê me rehet e. Xatirê we silav rêz hevanda.